5. Zemanê modernîteya kapîtalîst. Mirov dîroka şaristaniyê weke serdema destpêkê, navîn û nû dabeşî sê beşan bike çewt nîne. Zêdetir îxtilaf li ser binavkirina naverokê ne. Ez yeqîn dikim ku naverok û şêweyê vegotinê yê ez di parêznameya xwe de bi kar tînim rohnî dike. Cihê nîqaşê ye ka mirov kapîtalîzmê weke şaristanî bigire dest an na. Di hîmê guftugokirina min a şaristaniyê de şaristanî yek pare ye û weke çemê sereke yan jî çemê mezin diherike. Li guhera sêgoşe ya bajar çîn û dewletê tevdigere. Şêweyê ev sêgoşe digire şêweyê şaristaniyê jî diyar dike. Em şaristaniya Sumer û Misriyan weke şêweyê pêşiyê klasîk, dema Grek Romen, Îslam û Xiristiyantiyê weke dema stewînê, dema şaristaniya Ewropayê jî weke dema ji hevdeketin û kaosê binav bikin. Aliyekî din ê divê ez cihê bikim aliyê şaristaniya demokratîk e. Tevî ku di nava çemê sereke yê şaristaniyê de cih digre jî mirov nikare weke heman rengî bigre dest û yek bihesibîne. Ji xwe yekparebûna şaristaniyê têra xwe yekparebûneke nakok e. Nakokiya bingehîn di navbera şaristaniya dewletê ya yekdestdar û şaristaniya demokratîk a civaka nebûyî dewlet de ye. Nakokiya di navbera şaristaniya dewletdar û şaristaniya demokrasîdar de herî baş em di dema serdema antîk de di navbera du bajarên girek de dibînin, ango bajarê Spartayê yê bi qraltiyê dihat rêvebirin û bajarê Atînayê yê bi demokrasiyê dihat rêvebirin. Di dema pêşketina şaristaniya Ewropayê de gelek nakokiyên bi vî rengî çêbûn qewimîn. Ji sedsala çardemîn heta nîvê sedsala nozdemîn gelek şerên di navbera dewlet û demokrasiyên bajaran de ya rastî di navbera şaristaniyên demokratîk û dewletan de diqewimin. Yek ji kêmasiyên girîng ên Marksîzmê ew e ku vî şerî di çarçoveyeke teng a çînî de dibîne. Şerê yekser ê çînan analîtîk e. Şerê berçav di nava gewdên civakî de pêk tê. Di nava civaka dewletê û civakên demokratîk de diqewime. Encamên nêrîna di çarçoveyeke teng a çînî de tîne ziman. Ji xwe di nava çînan de ti carî sînorên mutleq nabe ku bêne danîn û her roj di nava çînan de çûnûhatinek heye ya girîng rewşa wan a çandî û têgihiştinê ye. Çîna şaristaniya xwe nas neke yan jî nikare wê pêk bîne ji xwe di rewşa tinebûnê de ye. Têkoşîna çînî ya bê şaristanî nabe. Ji ezmûna Sovyetê jî tê zanîn ku têkoşîna çînî ya di nava şaristaniyekê de çiqasî çewtiyeke xeternak e. Ji ber ku nikarîbû qalibên şaristaniya dewleta Ewropayê bişkîne, nikarîbû şaristaniyeke xweser a Sovyetê pêk bîne. Ji ber ku bi giranî qalibên modernîteya kapîtalîst kiribûn esas, di dawiya dawî de nikarîbû ku nebe weke wan û li heman aqûbetê rast neyê. Di dîrokê de gelek rewşên bi vî rengî qewimîne. Eger tu bi sîlehên kesên din şer bikî, tu yê jî bibî mîna wan. Ji ber ku şoreş nikarin şêweyên xwe yên şaristaniyê diyar bikin, rewşên bi vî rengî derdikevin holê. Di çarçoveya vê maneyê de şaristaniya kapîtalîst têgîneke teng e. Lê mirov şaristaniyek mîna ya Ewropayê ku di nava xwe de gelek hêmanên xurt ên demokratîkbûnê dihewîne mîna ku şaristaniyeke hevpar a du çînan ango karker û kapîtalîst nîşan bide, ev yekê gelek şaşiyan bigire nava xwe. Li şûna şaristaniyeke bi tenê ya Ewropayê, mirov weke Ewropaya demokratîk û kapîtalîst ji hev cihê bike, dibe ku mirov zêdetir jê hîn bibe. Hewl didin Yekîtiya Ewropayê îro di navbera van her du şaristaniyan de pêş de bin. Ev Ewropaya şaristaniyên lihevkirî ye. Ezmûneke balkêş a hêjayî lêkolînê ye. Neçarmayîna Ewropayê şaristaniya dewletê ya hişk bi rêwresmên gelekî bihêz ên demokratîk bi hêzên gelekî nerm ên mîna hiqûq û mantiqê dixe weznekê û ev yek bi navkirina me ya dema dawiyê ya şaristaniyê re li hev dike. Pirbûna şerên di 400 salên dawî de ispateke din a avahiya bi krîz e. Ji bo gelek guftûgoyên di derbarê sîstemê de mirov sîstema Sovyetê ji weke mînakeke piştrastkirinê dikare qebûl bike. Avahiya Yekîtiya Ewropayê guftûgoyên di derbarê siberoja wê de bi serê xwe bêbiryardariya modernîteyê û rizgarnebûna wê ji krîzê nîşan didin. Şêweyê avahiya yekdestdariya kapîtalîst sedema bingehîn e ku em dibin xwediyê hukmekî bi vî rengî. Çawa ku Marks di Kapîtalî de piştrast kiriye krîz bi sermayeyê ango bi şêweyê avahiya yekdestiyê re têkildar e. Daneheva sermayê û kar bê krîz bi ser nakevin. Çawa ku sermaye wexta karê neke nikare bisekine, her wisa bê krîz jî natebite. Şoreş, demokratîkbûn û mafên mirovan her di rojevê de cih digirin. Ev ne bi tenê ji ber pirsgirêkên hundir in, ya rastî ji ber pêdiviya bi bersiveke ji bo krîzê ye. Ji ber rewşa dinyayê ya nayê birêvebirin e. Di her dem û dewrana xwe de sermaya global dinya rêve nebir, bi dinyayê re şer kir. Ji ber krîza di xwezaya wê de li gelemperiya dinyayê şer belav bûn. Bi derketina şaristaniyê re artêşa profesyonel a pêşî û şer her hebûn. Şaristaniya dewletê ji ber cewherê xwe serwerî civakê nebe, nikare pêş de biçe û mezin bibe. Serwerî jî desthilatdarî ye. Desthilatdarî jî bê serdestî, ew jî bê zor pêk nayê. Ji ber vê Hegel dîrok şibandiye selexaneyekê. Her du şaristaniyên beriya kapîtalîzmê ji aliyê hejmara avahiyên bajar çîn û dewletê ve cihê ne. Bajar biçûk in, çîn bi sînor in, dewlet hindik û piçûk in. Ji lewra şer hindik û demkurt bûn. Lê dîsa jî bi sedema ku şîdet karekterekî avahiya şaristaniyê ye girîng e. Lê di kapîtalîzmê de bajar, çîn û dewletê bi tevahî civak daqurtandiye û bi vê jî nemaye hawîrdorê bin erd û ser erdê jî dadiqurtînin. Rewşên kaotîk hem xwe li civakê û hem jî li hawîrdorê ba didin. Wallerstein dibêje, kapîtalîzm piştî salên 1970 ji ber şêweyê pêkhatinê ketiye krîzê û hikum dike ku ev krîzê 25 heta 50 salan dewam bike. Wexta dibêje encamê bi kalîteya zanist, rêxistin, çalakiyê diyar bibe, beşek ji diyarde û têkiliyan tîne ziman. Hê xweştêgihîştina buhrana dewrewî ya Marksîst xilas nekiriye. Li gorî min a rast ew e ku mirov tevahiya demên kapîtalîzmê bi buhran bibîne. Di vî beşî de bi kurtayî ez ê hewl bidim demên kapîtalîzmê dabeş bikim, hem şêweyê pêkhatina wê, rewşa wê ya bi krîz, hem jî pirsgirêkên wê yê veguherînê di asta pêşnûmeyê de guftûgo bikim. A. Kapîtalîzma bazirgan a yekdestdar. Qada herî kevn a sermayê bazirganî ye. Di dîrokê de li dora sîteya Urukê di dema 4000, 3000 berî zayînê de mirov dikare behsa serdemeke bazirganiyê bike. Em dizanin ku Asûriyan ji Anatolyayê heta bi Hindistanê koloniyên bazirganiyê ava kirine. Fenîkeyî qewmê pêşî ye ku karîbû koloniyên bazirganiyê yên pêşî li her devera Derya Spî ava bike. Di dema Împaratoriya Persan de ji aliyê bazirganiyê ve berfirehbûn û ewlekarî di çarçoveya globalbûna herî berfireh de ye. Di şaristaniya Greko-Romen de bazirganiyê bi tevahî bandora xwe dewam kiriye. Bêyî bazirganiyê li ser piyan mayîna bajarên mezin zehmet e. Bajarê mezin tê maneya bazirganiya mezin. Şaristaniya Îslamê ya li Rojhilata Naverast hêzeke mezin a global e, li ser rêya ber bi bazirganiya Rojava ve diçe qonaxa dawî ya herî mezin e. Tevahiya rêûresmên ji bo bazirganiyê hewce ne mîna ku temam bûne. Hêmanên mîna pere, kredî, banke, sened, bazar û çûnûhatinê di şaristaniya Îslamê de weke argumanên kevn û nû bûne sektoreke herî zêde giraniya wan heye. Bajarên bazirganiyê yên Îtalyayê ya esas rêûresma bazirganiya Îslam û Bîzansê wergirtine. Di sedsala sêzdemîn de serdestiya di bazirganiyê de bi destê Îtalyayê derbasî parzemîna Ewropayê bû. Bajarên bazirganiyê yên Îtalyayê di salên navbera sedsala sêzdemîn û şazdemîn de serdestiya xwe ya di bazirganiyê de dewam kirin. Ji sedsala şazdemîn û pê ve serdestî ket destê bajarên yekdestdar ên Hollanda û Îngilistanê. Serketina bazirganiya kapîtalîzmê bi giranî ji vê sedsalê pê ve bi destê paytextên van welatan London û Amsterdamê pêk hatiye. Di ser Atlantîkê û Pozê Hêviyê re keşfa Emerîkayê û Başûr Rojhilatê Asyayê û tevlîbûna wan a nava rêyên bazirganiyê yek ji şoreşên herî mezin ên bazirganiyê ye. Bi van rêyên nû re rêyên bazirganiyê yên Rojhilata Naverast ên weke rêûresmekê ji rojhilat heta rojava û ji bakur heta bajûr dirêj dibûn û serdestiya wê li ser hebû, ji sedsala şazdemîn û pê ve derb xwar û qîmeta wê ya berê nema. Şaristaniya Rojhilata Naverast ji sedsala şazdan ve her tim bi paş ket û têkiliya vê ji nêz ve bi van rêyên nû re heye. Bi şoreşa endustriyê re derba herî stratejîk xwar û heta roja me ya îro careke din hêz û taqeta wê nebû bi ser xwe ve bê. Daneheva pêşî ya sermaya herî mezin a Ewropayê di sedsalên pazdemîn û heşdemîn de bi roleke sereke radibe. Ji sedsala dehemîn pê ve pîşekariya bajêr mezin bû û hegemonya xwe ya pêşî li ser cotkariyê çêkir. Tevgera pîşesaziyê cara pêşî bi awayekî cidî weke manîfaktorê bû yekdestdar û belav bû, têkiliya vê mezinbûna wê ya hecmî ji nêz ve têkiliya xwe bi hegemonyadariya yekdest a bazirganiyê re heye. Di dema xwe de şîrketên herî mezin ên bazirganiyê yên Hollanda û Îngilistanê, kompanyayên Rojhilat û Rojavayê Hindê pozîsyona xwe ya pêşeng demeke dirêj dewam kirin. Amûrên bi tesîr ên sermayê weke banka, sened, kredî, kaxiz, pere, muhasebe û fuarvanî di vê demê de bi awakî xurt bi sazî dibin. Di vê demê de em careke din dibînin ku di nava yekdestdariyên bazirganiya taybet û yekdestdariya dewletê de yekîtiyeke ba di ber re ne çi heye. Ya rastî mimkun nine mirov bêyî dewletê behsa yekdestî, nexasim jî bi serê xwe behsa yekdestdariya bazirganiyê bike. Ji serdema destpêkê ya bazirganiyê heta serdema bazirganiya Ewropayê yekdestdariya dewletê her dim pêşeng bû. Ji bilî dewletê lîberalîzm dereweke mezin e. Maneya bingehîn a lîberalîzmê ew e ku dewletê bi temamî bixe xizmeta yekdestdariya ekonomîk û bi vî awayî dewleta siyasî bike dewleta ekonomîk. Lîberalîzma bê dewlet mîna baxçeyê bêxwedî ye. Di vê demê de giraniya bazirganiyê li ser dewletê bi gotinekê hînê rasttir e, têkiliyên wê bi yekdestdariya bazirganiyê re bi roleke sereke radibin. Ji ber vê sedemê ji vê dema navbera sedsalên pazdemîn û hejdemîn re dema merkantalîst tê gotin. Ya rastî dewlet bi seya bazirganiyê bi ser xwe ve tê û sedema vê jî ew e ku pê budçeya xwe zêde dike. Mirov dikare ji vê re miletgiriya bazirganiyê jî bibêje. Ji ya digire zêdetir difiroşe û bi vê rêyê dibe dewleta herî serdest. Dewleta netewî weke dema mezinbûna monarşiyê jî tê zanîn. Di warê civakî de arîstokrasî dest davêje bazirganiyê û arîstokratbûyîna bazirgan bi vê rê di zikhev de çêdibe, burjuwazî weke çîna modern a nû di vê serdemê de dibe xwediyê rêûresmekê. Em ji îdeolojiya burjuwayê bigirin heta şêwazê jiyana wê, ji têgihiştina wê ya modeyê heta mîmariya bajêr di gelek waran de reformên bi kok têne kirin. Reformasyon û rohnîbûn di vê serdemê de bûne. Lê mirov dema reformasyon û rohnibûnê weke tevgerên burjuwaziyê bifikire, mirovê gelekî bixape. Reformasyon di cewherê xwe de neteweyîkirina dîn e, ango şaxberdana neteweyî ye. Têkiliyeke wê ya xwe dispêre sedeman bi burjuwaziyê re nîne. Armanca wê ew e ku dogmayên di fikra dînî de yên dema xwe temamkirî di nava şertên nû yên demê de nû bike. Tevgerek e ku dîn li gorî demê bi rêk û pêk dike. Ew jî parçeyekî şoreşa fikrê ye. Rohnîbûn şoreşeke fikrê ya berfirehtir e. Paradîgmayên fikrê yên berê bi giranî li dawiyê têne hiştin û paradîgmayên nû mohra xwe li demê dixin. Şêwazên fikrê ji her alî ve bi nû ve dibin. Du qadên girîng bi şoreşa zanist û felsefeyê ve têkildar in. Rasthatina li serdema bazirganiyê xweber e lê ji ber karekterê çînî yê bûrjûwaziyê mirov dibîne xwedî lê derdikeve û dike malê xwe. Her du qadan jî ji xwe re dike sermaya entelektuel. Girîngiyeke mezin a vê tevgera wê heye. Di berdêlê de navnîşaneke çînî ya rewa bi dest dixe. Karektera yekdestdaran a kurtêlqur piştguh hatiye kirin, di vê de herî kêm bi qasî arîstokrasî û mutluqiyetê rola fikirdarên rohnîbûnê jî heye. Ji ber ku bûrjûwazî çîneke nû ye pêk tê, zêde li ser encamên wê rê li ber veke nefikirîne. Ji lewra jî bi tevahî kêmasî û neyînî kirine malê çînên berê. Karektera çîna navîn mohra xwe li serdemê dixe û di vê de bûrjûwazî bi rola sereke radibe. Bûrjûwazî ji aliyê îdeolojîk ve destekê dide miletgiriyê û vê jî ji bo li ser bazara neteweyî bibe yekdestdar dike. Ji bo reqîbên xwe tasfiye bike miletgirî bi roleke bi tesîr rabûye. Ji bo xwediyên sermayê yên ji miliyet û neteweyên din li derve bihêle, bûye hîmê her cure dijminatiya nijadperestî, neteweyî û dînî. Miletgiriyên beramberî hevdu sor kirine. Li gelemperiya dinyayê li dijî cihûtiyê hisên nefretê bi vê sedemê zêde bûne. Cihû êdî di rewşeke welê de ne, li pêşiya xirabî û armancên neteweyî êdî astengeke cidî ne. Cihûyan li dijî vê bi şêweyekî parastina neteweyî û xurtkirina dostaniyê ji bo dijminên xwe tasfiye bikin rêxistiniya masontiyê çêkirin. Her çend koka vê rêxistiniyê bigihîje serdema navîn jî rola wê ya esasî di vê demê de girîng bûye. Di nava gelek tevgerên serhildêr de para wê çêbûye. Miletgiriya cihûtiyê rê li siyonîzmê vekiriye. Têkiliya bazirganî û kolonyalîzmê mirov dikare bi serdema derketinê bi hev re deyne û pêşketina wê ya piştre wexta mirov li ber çav digire, diviyabû di dema merkantilîzmê de bi şêweyê çipkirinê pêş biketa. Kolonyalîzma vê demê weke mitîngeriyê derdikeve pêşiya me. Du parzemînên di dîrokê de hîç kolonî nas nekirine, Emerîka û Awustralya û bi hezaran girav di vê demê de mitîngeriyê nas dikin. Bi tevahî parzemînên berê yên dinyayê di serî de Efrîka û Asya ji bo ku her yekê ji wan veguherînin parzemînên mitînkariyê hema bêje ji nû ve keşif kirin. Bi vê armancê xebatên mîna oryantalîzm û antropolojiyê dest pê kirin. Mirov dikare vê weke mînakeke baş ji bo têkiliyên di navbera civaka nû û zanistê de bihesibîne. Teoriyên di derbarê nijada jor de derfetên pêşketinê di vê demê de bi dest xistine. Xwestine darwînîzmê li ser civakê biceribînin. Xebatên dîrok û cografyayê bi paradîgmaya nû bi dest xistine û ev yek jî di çarçoya heman armancan de hatiye kirin. Ev xebatên keşfê mîna dinyayê li kapîtalîzmê vekin hatine kirin. Kolonîtî yan jî mitîngertiya encamê wê yê hînê sîstematîk hene ya esas polîtîkayên belavbûnê yên yekdestdarên bazirganiyê ne. Ango şêweyên hînê modern ên talanê ne. Kapîtalîzma bazirganiyê ya Ewropayê bi giranî li ser hîmê talana mêtînkariyê pêk hatiye. Wexta ku zîv û zêrên Emerîkayê dihatin talankirin, berhemên tevnê yên erzan bi buhayên nehatiye dîtin bûne amûrên girîng ên vê talanê. Ne bi tenê pêkhatina buhayên bêtewazun, bazirganiyê gelek demên buha yekalî hatiye destnîşankirin jî dîtine. Kolonîtî ji aliyê yekdestdarên bazirganiyê ve di empozekirina buhayan de û di bidestxistina kareke zêde de bi rola sereke rabûye. Ji xwe di hîmê kara bazirganan de ev rastî hene, yan newekheviyên buha yên di navbera bazaran de bi kar tînin yan jî bi rêbazên cûr bi cûr ên mîna hilanîn û kêmkirina mal bi xwe vê newekheviya buha çêdikin. Fernand Braudel dibêje, di pêkhatina kapîtalîzmê de roleke diyarker a tevgerên spekulatîf ên bazirganiya mezin heye. Diyar dike ku li bazarê ti rola bi hevguhertina ji rêzê nîne û ev xebatên ekonomîk ên normal in. Ekonomiyê bi pêşketina bi hevguhertinê dide destpêkirin. Hilberandina malê bi armanca bikaranînê ekonomî nayê hesibandin. Kengî tê ber pêvajoya bi hevguhertinê êdî ekonomiyê dest pê kiriye. Li vê qadê kara bê kirin tune ye. Di hevguhertinê de mirov dikare behsa kara aliyan bike. Li vir spekulasyon tune ye. Ya rastî spekulasyon li qadên mezin ên bazirganiyê ne. Jixwe weke mala kapîtalîzmê tê binavkirin. Cudahiya di nava buhayan de bi lîstina bi buhayan tê çêkirin. Ji lewra ekonomî nayê hesibandin û weke tiştekî ji derve hatibe ferzkirin pir eşkere deşîfrekirina wê tê xwestin. Ji vir û pê ve jî pir zêde nayê binavkirin û ev jî weke kêmasiyeke mezin bi mirov re pirsan çêdike. Haya Fernand Braudel ji cudahiya di navbera dewlet û desthilatdariyê de heye. Bi qasî Marks nebe jî, ango fonksiyona dewlet û desthilatdariyê bêqîmet nîşan nede jî, nikare diyar bike ku çi qasî bi tesîr e. Di Marksîzmê de wexta dewlet weke ekonomiya zêde û mezin tê binavkirin, carinan zêdetir nêzî rastiyê ye. Lê ev destnîşankirineke giştî ya neberçav e. Ya rastî dewlet û desthilatdarî ekonomiya neekonomî ne. Ango ekonomiyê weke qadeke lê berhemê zêde û nirx têne vedizîn dibîne û li vê qadê yekdestdariya xwe datîne. Di çarçoya vê maneyê de qada di ser ekonomiyê re ye. Gelekî têkildar e. Bi tevahî mekanîzmayên wê ji bo bi rêbazên cûr bi cûr bidestxistina berhemê zêde û nirxan e. Cotkarî, bazirganî û pîşesazî di serê wan qadan de tên ku yekdestdariya xwe lê datîne. Di serê rêbazan de jî bacgirtin tê. Mînak bacên ne yekser têne girtin weke yekdestdariya bazirganiyê têkiliya dewletê ya dikeve nava tevgerê ye. Di vir de dewlet bi temamî bazirganek e. Li vir ji gotina ekonomiya gelekî zêde û mezin wêdetir yekser bazirganek e. Para van bajan weke tê zanîn ew par e ku ji nîvê hatina wê dibuhire. Dewlet her wiha gundikên cotkarî û heywanxwedîkirinê, bazarên cotkaran û buhayên berhemên wan destnîşan dike, ji lewra dewlet bi temamî yekdestdariyeke ekonomîk e. Di lîteratora ekonomiya Ewropayê de têkiliya ekonomiyê ya dewlet û desthilatdariyê timî şîlo tê hiştin. Hem sosyalîst hem jî lîberal tevî ku bi dehhezaran cild pirtûk nivîsîne jî hînê di wê rewşê de nînin ku vê qadê rohnî bikin. Marx dest neavêt vê qadê yan jî temenê wî têrê nekir ji bo li ser vê qadê raweste. Lê destneavêtina wî ya vê qadê kêmasiyeke mezin e. Di vê alozî û tevlîheviyê de para vê kêmasiyê mezin e. Em divê li xwe mikur bên ku di xwegihandina serketinê ya serdema bazirganiyê ya navbera sedsalên pazdemîn û hejdemîn de rola bingehîn a mekanîzmayên li dervê ekonomiyê bû. Baş e, wê wextê ekonomî nîne çi ye? Bi giştî ji bilî desthilatdariyê, bi taybetî jî dewlet weke îfadeya wê ya hiqûqî bêîmkan nebe jî zehmet e ku hêzek vê qadê li gorî dilê xwe bi kar bîne. Belkî jî mirov dikare behsa klîkên hêzê yên yekdestdar ên cûr bi cûr bike. Lê di encamê de ev hêz jî neçar in bi desthilatdariyê yan jî bi dewletê re ya îfadeya berçav a desthilatdariyê ye têkildar bin. Carinan mirov dikarin ji vê qadê re bibêjin qadeke pereyî ye. Pere êdî ji amûrekî bi hevguhertinê yê nirxê derketiye ya rastî herî kêm bi qasî şûr dikare bi rola hêzê rabe. Napolyon bê sedem di warê artêşê de negotiye pere, pere, pere. Lê ev kîjan pere ye? Ev ew pereyê ku bûye amûrê bi hevguhertina nirxê nîne. Ev ew pere ye ku ekonomî nîne. Ev pereyê bazirganiya mezin e, pereyê amûrê spekulasyonê ye. Pere di van qadan de bi temamî fermandar e, rêveber e. Burjwazî ji ber ku li vê nuqteyê baş serwext bûye, roleke girîng dide pere. Ji bo pere bibe fermandarê dewamî yê hêza civakê, kirine ku civak bi kêra selexanevan hatibe parçe parçekirin. Civak û heta dewlet xistine halekî ku bê pereyan nikarin bijîn, nikarin dewam bikin. Anîna civak û dewletê ya vê qonaxê belkî jî şoreşa rastî ya bûrjwaziyê ye. Dewlet û civaka hewceyî pereyan tê wê maneyê ku êdî ketine bin fermana bûrjwaziyê. Ji vê rewşê re ku mirov dikare bêje şoreşa pereyan jî di dîrokê de cara pêşî di vê dema Ewropayê de pêk hatiye. Mînak, êdî hewce nake ku karkerek weke kole û serfekî bê girêdan. Jixwe wexta yewmiya xwe negire wê birçî bimîne. Birçîbûn wê wî mehkûmî pereyan bike. Karker xistine rewşekê ku ji bilî teslîmbûna pereyan ti çareya wî nîne. Ji lewra ji bo peydekirin û rêvebirina karkeran hewce nabînin weke xwediyên berê yên feodal û koledariya klasîk tevbigerin. Ji xwe bi vî awayî hem mesref zêde diçe hem jî zêde berpirsyariyê dixwaze. Kapîtalîst jî hêza pere nîşan dide û bi vî awayî çawa dixwaze karkeran bi dest dixe û bi kar tîne. Di mijara emtîayê de jî mirov dikare xusûsên bi heman rengî diyar bike. Emtîa weke mal kirine ku bê pere nikare tevbigere. Her cure tevgera emtîayê têkildarî pere ye. Hilberandin, barkirin û bikaranîna emtîayê bê pere mimkun nîne. Ev jî şoreşeke mezin a kapîtalîzmê ye. Ango ekonomiyê dixe bin fermandariya mutleq a pere. Ekonomî êdî di destê pere de mîna lîstokekê ye. Di ti serdemê de ekonomî ev çend bi pere ve nehatiye girêdan. Li vir pere bi temamî mîna dewletekê ye. Ne bi tenê mîna wê, dewlet bi xwe ye. Û heta dewlet jî bi vî awayî bi pereyan girêdayî ye. Dewleta bê pere karkerê bi pere xistiye rewşa mal û emtiyayê. Nakok xuya bike jî dewleta dewletê ya rastî pere ye. Anîna dewletê ya vê rewşê vedîtineke sedsala şazdemîn a Hollanda û Îngilistanê ye. Dewleta bihêz hatiye afirandin, lê ev dewlet e ku bi pereyan ve hatiye girêdan. Dîroknas dibêjin, Fransa ji ber ku di vî warî de bi ser neketiye li hemberî Îngilistan û Hollandayê di şerê hegemonyayê de têk çûye. Di mijara pere de em hinekî din li ser serdema fînansê guftûgo bikin, em ê pê bêtir ber xwe bibînin. Di pêşketina şaristaniya navbera sedsalên pazdemîn û hîjdemîn de burjuwaziya bazirgan weke aktorê herî girîng derdikeve holê û mirov dikare bandora wê li ser tevahiya civakê bi firehî guftûgo bike. Xisletên civaka bazirgan têne zanîn, weke kesên zêde pere û faîzxwir, tefekar û banker bi awayekî gelekî neynî di bîra civakê de cih girtiye. Van kesan derba herî xedar li exlaqê xistine û di serî de wêje, di van sedsalan de huner herî zêde li ser vê mijarê sekinî. Mîna vîrusek ketibe civakê, her wê dikeritîne. Ji asta dejenerebûna giştî ya civakê berpirsyar tê dîtin. Têkiliyên berê yên germ û însanî li ser rûyê pere dicemidînin. Yên pereyên wan tune bin di şerê ji bo jiyanê de têk çûne. Her wiha ji bo xwe mezin nîşan bide mîna berê hewcedarî bi textên zêr, sêniyên zîv, qesrên neqişandî, îhtîşam, nîşandana hêza xwe, kincên rengîn û sofreyên luks nîne. Bila bi tenê cihekî te yê tu tê de pereyan hilînî hebe bes e. Êdî yê herî mezin tu yî. Hatina vê astê pêşketina mirovatiyê nîne. Navê wê serdema nû be jî tiştekî nû pêşkêş nake. Eger bibe nebe, bi tenê dibe bibe destpêka krîza şaristaniyê. Ji bo kesekî hurmeta xwe ya li hemberî civakê heyî ji vê rewşê xirabtir rewşeke krîtîk û biçûk bixîne tune ye. Sermaya bazirganiyê di vê demê de ji bo qadên din zêde xwedî xweste xuya nake. Rêjeya kara wan têra wan nake. Ti qadeke din nikare bi kara bazirganiya mezin re serî bikişîne. Cotkarî û manîfaktur kengî nêzî kara bazirganiya mezin karê dikin, dibin ji wan sektorên hînî bi wan re mijûl dibin. Ango derfeteke bi sînor a pêşketinê dibînin. Ji aliyê dîroka siyasî ve dema em behsa wê dikin gelekî tevlîhev û aloz derbas bûye. Ji bo bibin dewama Împaratoriya Mezin a Romayê, Spanya, Fransa û Awusturya pir dijwar xwe li hev radikişînin û ji ber ku meylên wan ên şêweyê împaratoriyên berê hene wê nikaribin xwe ji têkçûnê xilas bikin. Di vê de têkiliya pere dewletê bi roleke girîng rabûye. Li pey hev a Hollanda û Îngilistan gihandiye hêza hegemonyayê, hêza fermandar a pereyê bazirganiya mezin e. Wexta ku dewleta xwe bi krediyên bazirganan bihêz kirin, bi xwe jî weke bazirganan tevgerandine. Dewlet û siyaseteke di warê karê de gav avêtiye heye. Hêza fermandar a pere, nexasim di avakirina artêşa deryayî û artêşê nû de ispat kirine. Di ekonomiya wan de serketina kapîtalîzmê hilberandina erzan e. Hilberandina erzan tê maneya serdestiya bazirganiyê. Bi vê jî reqîbên xwe ango dewleta bixwazin di qada navnetewî de têk dibin. Ji xwe bi piranî jî di qada eskerî de têk çûne. Hollanda û Ingilistanê bi şoreşên komplowarî destwerdane û vê yekê jî serdestiya wan a siyasî piştrast kiriye. Serdestiya xwe bi mitingehên berê yên Spanî û Portekîzî yên destguherandin piştrast kirin û li Asya û Afrîkayê jî bi destguhertinên bi heman rengî serdestiya wan a di bazirganiyê de li pey hev hatiye. Bi îtifaqên li parzemîn Ewropayê Fransî bêtesîr kirin, xwesteka Awusturyayê ji bo avakirina Împaratoriya Elman şikandin û zanîn ku çawa bixwazin çartiya Rûs bi kar bînin. Ji împaratoriyên bihêz ên wê demê Împaratoriya Osmanî xistin pêvajoya nîvmîtîngehbûnê. Li hemberî şêweyê dewlet û hilberandina kapîtalîst serdema Osmaniyan weke xanedanên din derbas bû. Aqûbeta li benda împaratoriyên Çîn û Hindê jî mitîngeh û nîvmîtîngehbûn bû. Pêvajoya tesfiyebûna şaristaniyên berê bi lez di rojeva dîrokê de bû. Tevî ku baş nedihat zanîn ya nû çi ye jî li ser navê pêşketinê her tişt bû. Mîna di her dînê nû de girêdan bi îmanê bû. Dînê xwe bazirganî, xwedayê xwe jî pere bû.